Dewam dikin bi beşa mêvan em ê îro li ser meseleya him kêfxweşî him jî vekirina dibistana baxvin bi psîkolog Cevher Sönmez re ew li benda me ye em qet nedin sekinandin em dest pê bikin. Roj baş siba te bi xêr mamoste tu bi xêr hatî weşana me. Roj baş silav û rêz. Serçava mamoste. Belê mamoste îro em ê li ser mijarên girîng biaxivin lê pêşê ez dixwazim em biya kêfxweşî ango mutluluk em dest pê bikin. Mutluluk çi ye ez wisa bêjim yan jî kêfxweşî çi ye em wê dest pê bikin paşê em berdewam bikin. Anha li Amedê berf dibare wek Berfê em dixwazin bira şahî jî bibare li bajarê Amedê û li bajarê hemû Batman, Urfa, Mardîn, Îstanbul, Ankara, bajarê Tirkiyeyê hemû em dixwazin li gişa wek berf, wek baran bira şahî jî bibare. Em şahî Em dixwazin di nav malbata xwe dixwazin li dora xwe bibînin, cana nabînin. Em wexta nabînin jî em ji xwe dûr dikevin û em ser şahiya xwe tişta kêm dêlin. Em dibê wek me nebû em ji xwe aciz bûnin, em ji dora xwe jî aciz bûnin, em tişta wek xwe nabînin. Mutluluk Arîstoteles tiştekî dibêje, fîlozofê Yunanistanê ew jî, dibêje kê mirovekî sê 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 par şahî heye, dibê her sê par şahiya xwe wexta çer kir, em bêje têr kir, ew çavê çer bibe şahiya esas ê bigire dest. Dibê yek besleyîcî ruh, bi zimanê tirkî dibêjin besleyîcî ruh. Yanî mîda me ye. Em ê vê derê têr bikin. Vê derê têr dibe ama qîm nake. Dibêje cihê dinê avê dirê ye. Dibê dilê meriv e. Dilê meriv jî em têr bikin ew jî baş e le dîsa qîm nake. Dibê ê sisê ye Mejiyê meriv e. Em mejiyê xwe jî têr bikin vî sêr sê par şahî dike şahiya esas, şahiya mezin. Şahî bi wî hawî dikeve destê meriv. Bi mejî, bi dil û bi zik. Wexta meriv xwe têr bike, meriv bi aliyê şahî xwe kane têr bike, xwe kane di jiyanê de nîşan bide. Bêje ez aliyê şahî de xwe zeft dikirim. Lê hinek însan birçî yê loma şahê destê wî de tune ye. Hinek însan bi dil birîna wî heye loma şahiya wî tune ye. Hinek însan jî di aliyê mejî de birîna wî heye loma şahiya wî tune ye. Aliyê mejî de em dibêje hek birîn hebe navê wî em di derûniya mirovan de em dibêjin depresyon, em dibêje anksiyete, em dibêje bipolar, em dibêje borderline. Wek vana gelek krîter heye, nexweşî heye. Depresyon ji xwe şahiya meriv ji destê meriv digire. Bipolar jî wek wî ye. Yanî wexta em dibêje fîkr û ramanê me di nav fîkr û ramanê me de wexta hezeyan çêbe wexta sarsilmakî mezin çêbe di nav tevgera me depremê mezin xwanê dike, xwe nîşan dide. Dibê ew ê depremekî pir mezin. were meydanê. Belê. Loma mêze me qala çi kir? Ewil qala mejî kir. Me got wexta ji aliyê mejî birçîbûn hebe, bi aliyê mejî birçîbûna xwe em têr nekin çer dibe depresyon dikeve jiyana me. Bipolar, anksiyete em dibêjin ya anksiyete jî pir girîng e. Di nav malbata me, di dora me, di nav jiyana me anksiyete jî pir girîng e. Gelek mirov ji bela anksiyete carna ji xwe derbas dibe. Çer dibe mesela dibe ez ana panik atak hat ser min, nefesa min çû wek ez qelb qirêzî derbas bikim veya wek ez ê bowaza xwe wek kasılma wê çêbe û ew ê nefesa min ê neyê. Bi van tirsa jî meriv çer dibe şahiya xwe berdide. Yanî mirovekî çi çax ew ê şahî têxe destê xwe, mejiyê xwe wextekî paqij kir, wextekî mejiyê xwe têr kir, ew çax ew ê şahîkî xweş têkeve destê wî. Lê hew ew mirov bi mejiyê xwe tenê ne, bi dilê xwe jî gerek paqijî çêke, gerekî dilê xwe jî têr bike, dilê meriv jî gerekî ferah be, têr be. Niwer? Em dibêje ez ji mêrê xwe hez dikim, mêrê min ji min hez nake mesela. Çer dibe ji aliyê dil birin çêdibe. Em dibêje mesela îja em bi zarok bêjin. Zarok dibe ben annemi seviyorum ama annem beni sevmiyor. Ew jî disa birîne. Edîba xanim we bi wî hawî fam kir ew dibêjim çi. Çuqa meriv Têkiliya xwe bi nas û dostê xwe, bi çevira xwe, bi malbata xwe, bi aîla xwe, bavê xwe, dayika xwe, xwişkê xwe, birayê xwe aliyê başî de wexta pêş de bibe ew ê ewqa şahî di nav jiyana wan de xwe nîşan bide. Belê. Mamoste we behsa têkiliyan kir, yanî têkiliyên baş û xirab ji her alî ve an bêjin jin û mêratî, hevaltî, malbatî, têkiliyên baş tesîreke çawa li ser dilşadiya me dike? Ana têkilî ser şahiya me de Bi alî rastî de wek nan wek av e. Wek nan û wek av e. Bê vana dibe? Nabe. Av û nan çawa ji bona me tê em dibêjin ya zikê me ji gek têr bin wer. Çawa av û nan ji bona zikê me tişekî mewcûd tişekî lazim e. Hezkirin, qebûlkirin, qîmet dabûn û bi wî bi wî fîkr û ramanê jî dilê xwe wexta Ser têkiliya başî bînin cî ew ê çer bibe, ew çax mîrovê bavdû baş wextê xwe derbas ke. Ana em mêze dike em mêze dike gelek mîrov mesaj dide. Bi tevgera xwe mesaj dide me. Dibe di nav Malbata min di nav mala min de agirekî mezin heye. Dibê dayik û bav şer dike. Her dem. Ew wexta şer dike wek agir ketibe dilê min. Wek agir ketibe mejiyê min, wek agir ketibe jiyana min. Loma têkiliya wan çiqa bi aliyê başî de here, ez jî Bi tekeliya xwe ewqa şahî. Têxim destê xwe, têxim jiyana xwe. Şahî ew ê bi min re be. Şahiya min tune ye çima? Ez dixwazim ez şah bibim lê ez şah nabim çima? Lê dora min agirekî mezin ez dibînim. Agirê mezin îro belkî negihaştî min lê sibê wexta gihaşt min ew ê min jî bişewitîne. Belê. Loma şahî hew bi me bi armancê me xwe nagire. Belê mamoste. Şahî Belê mamoste. Şahî li dora me baş. Li civata me, li malbata me xwe dide nîşan. Belê rast e. Têkiliyên baş em yan jî ne baş tesîrê li ser hêstê me jî dikin. Wisa mamoste yanî ez bawer im hûn xwest tiştek bi vî rengî bêjin. Lewra dema di navbera malê de, di nav malê de tişteke ne baş hebe ew tesîr li zarokan jî dike. Ev bi salan travmayan bi me re çêdike, bi zarokên me re çêdike. Ew şer û nîqaşa nav malan nifşê pêşeroja me jî kê dilşad nake, kêfxweş nake, her tim nebaşiyê bi xwe re tînê. Ne wisa mamoste? Rast e. Li Ewropa deneyekê ser zarok û dayik çêdikin. Deneyekî çêdikin. Deneyekî wir delal e. Wexta meriv sêr dike ew çax meriv difikire dibê ya meriv tu dibînî tiştekî reaksiyonekî çiqa mezin e. Zarok û dayik dixin odekî dayik ewil dikene zarok jî bi wî kêfxweş dibe. Dawiyê dayik Em ji vî deneyê re dibêjin sabît 100 deneyî. Wecê meriv wek îskeleta disekine. Wer disekine, mizekin li me mizekin. Belê. Hareket tune. Du sê deqe wek ez sekinê, dayik wer disekine. Zarok li dayika xwe mêze dike, dibê bîska dinê Dayika min li min mêze dikir, dikeniya, gelek şa bû, gelek kêfxweş bû, gelek têkeliya me baş bû, her tişt di cî da bû. Le anha çer bû. Çima dayika min li min wer mêze dike? Çima li min wer mêze dike? Demek kî tiştekî tiştekî ew ê me aciz bike Li pêşiya min e. Zarok wiya difikire. Zarok çend salî ye? Şeş mehî ye. Zarok hîn şeş mehî ye, hîn zarokekî mêze şeş mehî. Belê, hêj pir biçûk e yanî. Ew zarok viya difikire. Hesab bikin. Belê mamoste. Îja zarokê hîn mezin eceba durumekî ehwalekî bi wî hawî wexta tekeve mejiyê wan ew ê çer bibe, ew ê hîn aciz bibin. Zarok dayika xwe werdibîne û digirî çi dike çi nake dibê bira dayika min wek berê Birahîm bi şahî têkiliya xwe bi wî hawî bîne cî. Belê mamoste. Me hinek we westan. Loma têkeliya me bi zarokê me, bi jin û mêrê me, şaya me gora wî eyar dike. Belê mamoste hûn jî piçek bêhna xwe berdin. Me jî ev mesele helbet ji welatiyan jî pirsî, me ji gel jî pirsî. Ka binêrin çi bersiv hatine. Wê navberê de hûn jî bêhna xwe berdin paşê em li vir li ser van bersivan em biaxivin. Tabî mamosteyê me li ser têkiliyên bi taybetî nava malê axivî bi rastî ev jî gelekî giring e lewra em hemû zarok in û dema em mezin dibin ew tesîr li ser me dimînê lewra ji ber vê yekê her tim em dibêjin ya zemanekî dayika min ji min re wisa got ji bîra min naçe yan jî bavê min ji min re wisa got ji bîra min naçe helbet ev jî astengiya li ber dilşadiya me kêfxweşiya me tîne Îro yanî berêya me wek dibê geçmiş îroya me xera dike. Mamosteyê me helbet ser van wê. Peyvên baştir bêjî ez bawer im. Lê me xwest em bersivên welatiyan jî guhdar bikin. Gelo piranî pirsgirêk ji ku derdikeve? Ana em hemû kêfxweş dibin. Îro ez dibêjim berf hatiye gelek însan kêfxweş in. Îro kesek diyar yekî ji yekî re dike ev kêfxweşiyeke rast e, dilşadiyeke lê demkî ye. Em vê jî dizanin. Yanî ez ê vana hemûya yek bi yek ji mamosteyê me helbet bipirsim bila piçek bêhna xwe berdime westand. Dema amade bû hevalên min bila ji min re bêjin. Em kam bersivê gel guhdarî bikin ka welatiya çi bersiv dane ew jî çi kêfxweş dibin yan jî çi kêfxweş nabin, dilşad nabin. Li ser vê dîsa em berdewam bikin. Huzûr û aşitî û biratî nava milet de hebe ev ya kêfxweşiyeke ji bo min. Sirrê kêfxweşiyê li gora min ev e, merev di riya Xuda de bimeşe û tiştê ku ji me xwestiye merev bîne cih. Kêfxweşî siheta canê însan e. Wextê ku canê yekî nexweşî tê de tune bê, ji xwe Xwedayê Teala en ya baş ew e û ya dî jî wextê ku madî ve manevî olarak duruma te li cî bê, tiştek ji wê xweştir jî nîne li dinyayê de. Li gora min sirra kêfxweşiyê ev her sê çar kelîme ne. Wextê ku huzûra te li cî bê, ji malê ve û ji îşê îşê dinyayê ve karê karê ku yek şixulê ku li sûkê yek dikê û bi helalî ku yek bibe nav zarokê xwe tiştek ji wê xweştir nîne. Kêfxweşî ku ez heywanan xwedî dikim kêf kêfxweş dibim. Ku zarokekî çêbî însan kêfxweş dibî. Ku însan nasêkî tê bakî ber sohbet kê çakê wextê însan kêfxweş dibî. Yanî ku heyat xweş e dinya xweş e însan kêfxweş dibî. Yanî çawa bêjim ji we re? Ku însan çîma mirkê xwe ku sohbeta wan de çayekê we dixwîn rûnî kêfxweş dibî însan. Çî daweta kurê xwe dikê kêfxweş dibî ya birakê xwe bî. Mirk yekî ji xerîbiyê tê heta bayekî însan pê kêfxweş dibî. Li gora min kêfxweşî ew e. Kêfxweşbûn li gorî min ku meriv siheta meriv li cî be û îmkanê merivî madî ku jiyana xwe meriv bimeşîne hinekî îmkanê meriv hebin û hevalê meriv û malbata meriv û welatê meriv tev xweş be kêfxweşbûn ev e ma jê pêve wê çi be û elhemdulillah misliman û en kêfbûna xwe jî îman anîna bi Xwedê ye ev. Sirê kêfxweşiyê ji bo min qenaet e û îmana bi qederê ye û meriv bawer be xêr û şer tev ji Xweda ne. Wexta ku meriv vana kê ji xwe re tefekur bike, meriv ji xwe re li dinyayê rehet dibe. Meriv were wextê here îşê xwe, bi îşê xwe de memnûn bibine. Wextê meriv malê be, malê meriv keyfxweş bibe, ew wela sirrî ev e, başqa sirrî tune. Bextewarbûn ku dilê meriva rehet be, kêfa meriva cî be, meriv bextewar dibe. Ana zivistanê berf heye ku rêya meriva vekirî be, ereba meriva bixebite, bextewariya niha zikê meriv jî têr be. Sayê dilê meriv şa be, meriv bextewar dibe, dilşa dibe. Bextewar bû te çi ye? Yanî bextewarbûn şahiya dil e. Û rûkeniya însan e. Însan ku rûken be, te re bêjim dilê wî şa be, ew ça kêfxweş e. Ya evîntiya hezkirin e. Yani ez ewî dibêm. Ez a qozan. Evîntiya evîntiya ku mirov ji hez bike, ji hev hez bike. Gava evîntiya yani evîntiya ku mirov ji hev hez bike, mirov hev bibê. Yani bextewarî ez ji bo wî dibêm. En büyük mutluluk ona mirov mala yekî Mirov ji zarokê xwe re mutlu ye dibêjim. Mutlubûn bextewarî û mutlubî hemî jî elhemdulillah çilo çûxê me heye û elhemdulillah em heydê me dixwazê xwe dine başka te tiştekî kê me tune sorun me tune. Önemli olan o da yani. Tamam valla. Ew başka çar roj dünya hemî jî bi borê biçî başka ne olacak başka. Heta qiyamete namîne sax. Meriv biçe nava êla xwe da bibîne mutlî dibe. Daha kêfa yekî xweş tê. Çimkî aîleya yekî ye, zarokê yekî ye, daha baş e. Wextê meriv dûr be. Gurbetê de ciyekî de bixebite exle meriv maliyê xwe zarokê xwe êver dibe. Ez çi bihar. Bihara rengîn bûbê mutlu me. Ondan sonra ev befir hatiye em mutlî ne. Ew e mutlubîna me ew e pûvî memleketê befir ney û mutsizî ne. Ema eva şikir befir hat em mutlî ne. Bihar jî bê zehftir em mutlî ne. Huzûr sivê hemûyan tişt huzûr e. Wextê huzûr hebe her tişt jî dûz dibe. Ne we yanî. Tî serê hemû tiştan huzûr e, Xwedê huzûr de te bütün alemê me jî. Ji wî zêde tu gotina min tune. Serê hemûyan ev e. Mirov nexweş jî be huzûr lazim e, mirov sax jî be huzûr lazim e. Heta huzûra mirov tune be dinya hemû malê mirov be pêş pa menfeeta mirov tê de tune. Ne we yanî. Ew wisa dixwazim Xwedê rehetiya we bide. Xwedayê mirov dilê mirov de be, mirov mitmeîn e, bextiyar e, her rû cîhanê de. Gava zarokê xwe bibînim ez memnûn dibim, kêfxweş dibim pê. Wela ew tişta ku ji bo Xwedê bî mirov wan tiştan bibînî mitlû dibî. Ew tişta ku ji bo Xwedê bî. Dixwazin ku em ji hev re baş bibin, saygî, sevgî, huzûr. Em ewî dixwazin. Biratî. Biratî ji xwe ji xwe me roj nava alemê de ji xwe tiştekî rind yaşamış be bi xweşî me em dibin birê hev heta bimirin ji xwe dunyakî boş di kesê re mal milk nine her ji Xuda re. Tiştên me vira kêfxweş dike spor e, ger e. Li Mûşê de mirov dikare ser vê cade îstasyonê here were. Zevka me heye mezin ew e. Çaya Mûşê xweş e. Çaya wê ya pulî meşhûr e. Tiştê em pê kêfxweş dibin vana ye. Em dara kaşûnê çêdikin em qaymiş dikin. Ama Mûş xweş e yanî. Zevka me xweş dike qaymax em xweş e. Aqûbet kêfa min pir pê tê, moralê min pir pê xweş dibe ku aqûbet hebe, huzûr hebe di nava malê de, di nava cîrana de, di nava gundiya de, di nava şeherê me de, di nava exrebatê de, di nava dostê de, hevaltê de ku huzûr hebe pir pê kef xweş dibe, moralê min xweş dibe tê jî. Wexta tune be moralê min dişkî xerab dibe yanî ez pê aciz dibim. Yanî memleketê me em ekin bajo yanî öncelikle tabî ki her tişt ji xwe bi Xwedê yê yanî em vê berfanê ku barî ji me re zaf baş bû înşela dewamî jî em dixwazin yanî vî memleketê me quraxlik were parîkî îşê me nexweş dibe dolayısıyla em jî dixwazin berfê berf bibare tabî ki ew jî dayîna Xwedê yê. Bi heyata malê dinyayê nîne bi saxliga Meriva meriv rehet be kêfxweş dibe, bi însaniyetiyê kêfxweş dibe, bi kar û şuxulê rehetî kêfxweş dibe, bi çûyîna malê, huzûra malê, li malê rûniştandina wî aîle sohbetiya meriva kêfxweş dibe. Meriv ziyaretiya merivê xwe, cînarê xwe, ehbabê xwe, dostê xwe here, meriv pê kêfxweş dibe. Kêfxweşbûn yanî meriv diha veke, diha gênişke kêfxweşî. Xweş e. Navî ji xwe ser heye kêfxweşî. Mene nexweşek hebe meriv here ziyaretiya wî li xestê be veya li cîkî be. Ez bi wî şexsê xwe zaf kêfxweş dibim. Eqraba yanî ziyaretiya wî ez pê zaf pê kêfxweş dibim. Aile mutluya wî zaten halîle meriva pê kêfxweş dike. Belê em berdewam dikin bersivên welatiyan bi vî rengîn bû ku em bêjin got ez bi zarokê xwe bi zewicandina zarokê xwe kêfxweş dibim dilşad dibim ê ku em bêjin bersivên cuda dan yek bi yek ez ê ji mamosteyê me bipirsim dema amade bû hevalê min ê Temam em berdewam bikin. Hevalê min amade kirin. Em carek dê berê xwe bidin mamosteyê xwe. Merhaba careke dê mamoste. Me li bersivê welatiyan jî guhdar kirin. Gelek bersivên cuda hatin. Hin kesa got di dîn de di îbadetê de em dilşad dibin. Hin kesa got em zarokê xwe dema dibînin dizewicin em dilşad dibin. Dilşadî li gor kesa diguherê wisa xuya dike. Li ser vê hûn ê çi bêjin? Erê dîsa merhaba me sêr kir gelek mirov fîkr û ramanê xwe bi me par kir. Yek ku huzûra me hebe em ê şahiya xwe jî bigirin. Yek ku zarokê me wexta bizewice em ê şahiya xwe bigirin. Yek ku dilê me ferah be wexta dilê me teng nebe ew çax em ê bi xwe baş bin. Mêze me jî wer got. Me got wexta ji aliyê dil meriv ji hevdu hez dike, deger dide hevdu, qîmet dide hevdu, viya baş e, le viya qîm nake. Ji aliyê mejî jî yanî ji aliyê mejî em dibêjin têkeliya meriv. Ê hevdu çiqa baş fehm dikin, çiqa deger qîmet didin hevdu, bi wî hawî jî meriv wexta hevdu têr bike, şahiya merivê hîn zêde bibe. Ê em dibêjin karnını doyuruyorum, onu seviyorum ama anlaşamıyoruz. Ew çax jî kîja hêl pirsgirêk çêdibe ji aliyê me jî yanî ji aliyê hevdu famkirin, ji aliyê bi hevdu xeberdan, çawa bi hevdu xeberdana wan heye. Ji ji edebiyata Tirkî Kutat ku Bilîkê ye. Pirtûkekî delal e. Ew pirtûk Yusuf Has Hacîp nivsand. 900 sal berê. Di pirtûk de vî tiştê tê nivsandin dibe kî Susa meriv wecê meriv e. Û Susa wecê meriv jî çavê meriv e. Dibêje susa mejiyê me dibe zimanê me ye. Ew sus em dibêje wî susa zimanê jî peyvê meriv e. Yanî bi Tirkî jî ez ê bêjim vê peyvê. Dibe ki insanın süsü yüzüdür. Yüzün de süsü gözleridir. Aklın süsü dili, dilin de süsü sözleridir. Yani dibêje ki bira we cê we tam nebe. We tiştekî fikirî ew tiştê hûnê mutlaq bêjin. Yalnız her tiştê hat ket mejiyê we wan tişta nebêjin. Hûn tiştekî eg hûnê bêjin ew tiştê bira lazim e. Bira peyvekî xweş be. Peyvê xweşik çer dike mar ji quleka wî de derdixe. Peyvê xweşik. Niwer. Tê dibêjin ya tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır. Em bi peyvê xwe, bi fikr û ramanê xwe, bi tevgera xwe tesîrekî çawa di mejiyê hevalê xwe de dihêlin ew şahî xwe tîne. Em bi başî herin ew ê başî bibe şahî. Em bi xerabî herin ew ê xerabî bibe ne şahî. Rast e, xemgîn. Ew ê şahî nemîne. Loma şahiya me di destê me de ye û di nav têkeliya me de xwe bi rastî dide nîşandin. Belê rast e mamoste. Mamoste peki ez dixwazim vêna jî bipirsim. Gelo mesela em bêjin kesekî dilşad, kêfxweş yan jî yekî xemgîn wek ji aliyê fizîkî ve jî tesîrê dike ev yek li ser laşê însana nexweşiyeke cuda derdikeve. Te dî caran dibe îro moralê min baş nîne dilê min nexweş e em naxwazin ji nav cihê xwe jî derkevin. Ev jî bi me re betandinê jî tîne, tesîrên çawa li ser laşê me dike? Erê, em çiqa ji aliyê stres, ji aliyê moral bozukluğu, ji aliyê gerginlik, telaş, stres, tu bê çi? Hema hûn bi zimanê Tirkî hûn dibên çi hema? Van tişta em çiqa di nav bejna xwe, em çiqa nav mejiyê xwe de cî bidin vana, ew ê awqa vana ji ser bejna me bi nexweşî were. Belê mamoste. Belê mamoste ez dixwazim. İbn Sina İbn Sina pir tiştekî delal ser du pez û ser. Kurt. Pir çalışmekê delal tîne cî. Her du pez cîranê hevdu ne lê ji peza yek ew kûçik dibîne, ew kurt dibîne. Belê. Ew pezê her roj kurt dibîne û ew pezê cîranê wî. Her du eynî cîns e, eynî kilo ye. Yaşê wan wek hevdu ye. Her tiştê wan eynî ye. Û şîva wan, ava wan, her tiştê wan, hûn bêjin çi? Her tişt wek hevdu ye. Le ji her du peza peskî kurt dibîne ê dinê nabîne. Ew pezê her roj, her wext kurt dibîne ji bela tirsa, ji bela germ, ji bela qayxiya xwe çer dibe, hêdî hêdî nexweş dibe Belê. û jiyana xwe degiş dike. Belê mamoste. Hesab bike. Bi rastî tesîreke pir zêde Nexweşiya me dike. ji fîkr û ramanê me çêdibe. Bi rastî. Rast e. Mamoste, wextê me jî hindik ma ji ber wê ez dixwazim sibe mekteb dibistan dest pê dikin em hinek jî li ser vê biaxivin. Me got sibe ji ber ku êdî xwendekar wê dest bi dibistanê bikin, mamoste wê dest bi dibistanê bikin, berf jî bariya ka em binêrin zarok di vê pêvajoyê de bila çi bikin, xwendekarê me hê jî çi hebin li ser vê meselê jî mamosteyê me çend gotina ji me re bêje helbet em ê kêfxweş bibin ji ber ku sibe êdî wê bi milyona em bêjin nêzî milyonek xwendekar dest bi dibistanê bikin heyama duyemîn a perwerdeyê dest pê dike. Ji bo heme malbatan, xwendekaran, em bêjin mamosteyan jî li ser xêrê bê. Mamoste sibe mekteb dest pê dikin. Di vî warî de tiştekî ku hûn bêjin bila hem malbat hem xwendekar hey ji wan hebin, hûn ê li ser vê meseleyê çi bêjin? Bira ser xêrê be. Sibê înşallah wê dest pê bike eğitima me. Eğitima malbata ye. Zarok derin mektebê rast e. Lê ê dixwîne ez bi rastî bêjim qasî zaroka dayik û bav e. Dayik û bav tê dixwazin ji zarokê xwe na. Divê pirtûk bixwînin. Pirtûk bixwînin. Pirtûk bixwînin. Têvî daxwaziya me heye niwer. Belê. Qasî em viya ji zarokê xwe dixwazin, îja em ê viya ji xwe jê bixwazin. Ew malbata, ew dayik û bavê pirtûk dixwînin, wek pirtûk xwendibin, xwe jî dixwînin. Ew mirovê xwe bixwînin, jiyana xwe jî dixwîne. Ew însanê jiyana xwe bixwîne lê ji xwe ji dersa xwe derbas dibe. Belê rast e. Jiyan jî mamostekî delal e ji mamosteyê me re Spas. Belê em jî spas dikin mamoste. Bi rastî wek ku got di vî warî de meseleya perwerdeyê giring e lewra pêşeroja me ne. Tiştekî em elîmên gişî ji jiyanê ye. Rast e jiyan mamosteyê herî baş e ez wisa texmîn dikim. Peki mamoste bila malbat di vê pêvajoyê de li xwendekaran çawa em bêjin têkiliyê wa tevgerdariyê wa çawa pêk bînin? Bira ewil bawerî bikin. Merivê bi zarokê xwe bawerî neyne, bira ji zarokê xwe na serkeftin jî nexwezin. Çiqa wan bawer bin ew ê ewqa serkeftina wan zêde be. Ez zanim gelek dayik û bav viya zani lê bira viya bîne cî. Bê mamoste. Herî dawî gotinek we di her du mijaran de jî ez bêjim yan jî şîreteke ku hûn ji me re bêjin em hey ji çi hebin wê baş bê paşê em xatir jê bixwazin. Pirsa bin Xwedê ji we razî be îro di bernama we de me cî girt. Ji bona dayik û bava ji bona malbata me me gelek tişta got. Silav û rêzê xwe hemû temaşewanê men kişar dişînim. Sax bin. Belê mamosteyê me gelek em bêjin bi rastî ji me re hem şîretên baş.